Berbijeri Partiya Opozisyonê CHP Ekrem İmamoğlu kampanya xuna hilbijartina didomîne. An niha jî bûye xala demokrasiyê. Serkeftina İmamoğlu ji aliyê Komisyona Bilindiya Hilbijartinan YSK ve bi sedemên teknîkî hat betal kirin. Li kolanan hestiyarek xurt ya bêedaletiyê heye. بو من İmamoğlu ji niha ve bi serketiye. Lê em ê herin û dengê xwe bikarbînin û careke din wan hêriz bikin. Lê lewazbûna aboriya Tirkiye li ser bêkarbûna cîwanên yên li İstanbulê gelek bandorên xirab dike. Ev hilbijêra dibêje ku ew sozên kar dide. Em bêkarin, em ji zanîngehan derçûne lê bêkarin. Em kar nabînin. Mirov birçîne, nikarin ji malê xwe re nan bikirin. Hemû tiştên pir xweş ew ê bi İmamoğlu re were. Berbijeri AKP Binali Yıldırım ji keşeya aboriyê dûr disekine û li ser îdayên xwe ku serkeftina hilbijartina sî û yekê adarê ji wî hatiye dizîn disekine. Adalet yerini bulacak. Ev hilbijêra dibêje ku ew ê edalet bi cih bibe. Divê em bi vî rengî bi nav bikin. Ew ê edalet pêk were. Dengê me nat hejmartin. Di hilbijartinên herî dawî da dengê me ku da çû. Hanife yek ji gelek kesanê ku serkeftina AKP ya bo deshilatdariya Stenbolê daxwaz dike. Ev hilbijêra dibêje ku ez 12 sale xwediyê firoşgehekî me û 22 sale jî li vir dijîm û min vir bi alîkariya dewleta xwe vekir. Bo vê jî ez piştgiriya wan dikim. İstanbul yek ji sê rêjeya aboriya Tirkiye pêktîne û 8 milyar dolar bütçeya wê heye. Lê rîskên encama hilbijartina Stenbolê ya roja yekşemê gelek bilind e. Pispora zanîngeha Galatasarayê Nazlı Ökten dibêje ku aliyê ku van çavkaniyan bi rengekî aqilane bikarbîne di dema dirêj de ew ê bo hilbijartinên giştî jî piraniya dengan bi dest bixe. Di deqeya dawî da Serok Recep Tayyip Erdoğan tevlî kampanyayê bû. Ew ê encama hilbijartina Stenbolê xasî ku pêşê roja bajar diyar bike di heman demê da dibe ku nîşana pêşê roja wî jî bibe.